Bi navê Hevgirtina Jinên Kurd li Sûriyê. Em bi êş û bi xemgînî beşdarî çilrojiya koçkirina leheng û têkoşer û siyasiyê hêja Brahîmê Hecî Sebrî dibin. Em hemî dizanin ku mamê Brahîm temenê xwe yê dirêj derbas kiriye weke mirovek welatparêz û mêrxwaz di civakê de û di tevgera niştimaniya kurdî de. Ji ber ku wî jiyana xwe xistibî bin xizmeta gelê xwe û miletê xwe yê kurd de. Kar û xebata xwe berdewam kir heta dawiya temenê xwe û jiyana xwe. Tişta ku dilê me xweş dike û canê me bi aram dike û dihêle ew e ku Mamê Brahîm bandora xwe, tesîra xwe li nifşên nû kiriye û ji keç û lawanê.